Em Kurdê ber çemê ne, ê ber Ferît in. Ji zivistanî de gundê me gî li ba me lac bû, me gî tehmîl kir. Tim qewet hebû, tim şidayî bû. Bes fecetin Erebê li ber me, gundê ber me Ereb bûn. Dor me gî Ereb in. Xwînetî me re kirin, pêşî gî bûne yek, Cişilhir me re bû yek. Ber xwînetî me re kirin, Erebê xwe ser me zerbis kirin, yamacî me di bavê xwe li me siwar kirin. Fecetin. Dewleta kesî haca me tune bû. Tim me digot bira dem were hingê kes tiştek nebêye. Nefs pêşengalên me kirin. Vê xweşî niha dawî tune ye. Bes gund gund DAIŞ teqedim di bin pêş me de tê ye. Em bû çar roj ne li verkê ser hidûd in, bê nan in, bê av in. Nêv gemara de em û heywanata nefsê şîne. Li ber me heywanat in, li ber me em in. Xwedê me li wê hêlî man, hesnê me gî li wê hêlî man. Me erdê xwe nedîn, me xanê xwe nedîn. Em Kurdê Sûrî ne, kijan rojê Sûrî vegere em ewil yek wê vegerine. Em ti car heqê xwe ji bîr nakin. Em ez xwazim dewlet kî me bînin. Kurd Kurd in, welatê me heye, Xwedê me heye, kesî me tinê Xwedê heye. Bes îhtîyaca me tinê ye. Herba Sûrî tu dî kurmanca bû, ne tu dî ereban e. Her kes ereb û şûna xwe ne. Em hatin ereb jî cîranê me şûnê me man. Sebî çi? Daşî me re hat. Me çi kiribû? Me heqê kê xwaribû? Me ji welatê me qewitîne. Em ê ruha bê vegerine. Tirkî ne erdê me, Kurdistanî Sûriye Kurdistana me ye. Em ê bistîne. Me îna nekir Kurd virkin serî sewtê me alemekê. Ku wexta me serî xwe rakir jî ênda serî me da lêxistin me vegerandine 90 salî berê. Em ê vegerine. Înşallah ji Xwedê tenê bi me re kesek me re tune ye. Xwendina me li pey me em gî tulabê camiê ne. Gî misteqbelê me hebû. Xwedê min gî li derve bûn misteqbelê xwe em min dikirin. Misteqbalê me li ber kengî boş boş çû sebî çû sebî erebo me çi kiribû erebo. Ereb cîranê me ne me ji gundê me diqewitîne.